Îro salvegera teqîna Enqereya ku sala 2015 an çêbûbû tê de 109 kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Di merasîm û çalakiya îro de Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bekirhan jî demek beriya niha gotarek pêşkêş kir û em ê beşekê veguhêzin. Merhaba. Ez jî ser navê dem Partiyê malbatê şehîdê Garê silav dikim. Rêhevalê şehîdê Garê silav dikim. Bira her kes rind bizanibe kî em vê qetlîamê bîr nakin, nadin bîrkirinê. Heta va qetlîama derneket holê em ê tev malbatê, tev rêhevalê şehîdê Garê tekoşîna xwe berdewam kin. Değerli şehit ailelerimiz, Malbatên hêjayê şehîdan 10 sal e em tekoşîna bi awayekî bi rûmet bê navber berdewam dikin. Wek rê hevalê wan hevalên ku şehîd ketine wek navenda dem Partiyê em hemû bi rê silav dikin. Ez zêde dirêj nakim, gelek hevalê me ser mijarê axivîn, dubare nakim. Li ku derê cîhanê qetlîamek komkujiyek wiha bihata kirin wê berpirsek yan jî wezîrek yan jî kesekî rêveber wê dest ji kar berdana, wê lêborîn bixwestana. Lê mixabin li welatê me gelek komkujiyê bi vî avayî çêbûn lê heta niha ku rê ji van komkujiyan re tê dayîn û bê ceza tê hiştin û ne rexnedayînê didin, ne tên darizandin, ne jî hesabek dan. Bila baş bizanibin wê rojek dema ku aştî û demokrasî pêk were destpêkê ev komkujiya Garê hemû komkujiyê ku li Tirkiye çêbûne ne tenê kesên ku di wê demê de ev bûyer çêkirin ê ku rê ji wan re vekirine ê ku piştgirî dane wan ê ku hiştine ji Dîlokê heta vê derê werin wê bên darizandin. Ev li ser navê dem Partiyê ji bo malbatên wan kesê ku li vir canê xwe ji dest dane soza me ye. Soza me ji bo miletê vê welatî ye ku em bila Rojhilata Navîn ji bo ku şer berdewam nekin aştî çêbibe. Ji Edîrneyê, ji her derê ku ew kesên hatine vê derê, sozê me ji bo wan e. Ev komkujî nayê jibîrkirin hevalên hêja. Ne tenê kesên ku ew komkujî kirine yan jî çav lê girtine. Di îdianameyê de her tişt zelal e. Ew kesên ku piştgirî didin wan van delîla nabînin û darizandinê nakin ew ê jî bên darizandin. Ew jî rasterast an jî bi awayekî beşdarî vê komkujiyê bûne. Ji bo malbatan soza me be ez dirêj nakim wek dem Partiyê ji bo ev komkujiya Garê em ronayî bikin zelal bikin em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Di nav deh salan de gelek cara li parlamentoyê me pêşniyarê xwe jî pêşkêş kiriye. Ji bo ku ji bo ev komkujî eşkere bibe komîsyonek bila bê avakirin. Me ev pêşniyar kir lê ti cara nehat qebûlkirin. Bila ev soza me jî hebe ji bo ew hezkiriyên aştiyê em ê doza wan bi serkeftî bi dawî bikin û tekoşîna xwe zêdetir bikin. Em ê hevgirtina xwe, piştgiriya xwe zêdetir bikin. Ji bo carek din komkujiyê bi vî awayî li axa Tirkiyê çênebe, em ê her tiştê ku ji destê me bê bikin. Em carek di soza vê yekê didin ku ji bo em vê komkujiyê ji bîr nekin û li gel malbatên wan jî carek din em dibêjin em ê piştgiriya xwe berdewam bikin. Û di vê dozê de wek komele aştiyê ku di rojeva Tirkiyê de dihêlin, em endamên komeleyê jî pîroz dikin û spas dikin. Bawer bin rojekê wê aştî çêbibe û komkujî li vê axê êdî çênabin. Kurd, Erebî, Elewî ku neyên qetilkirin wê erdnîgariyek wisa bê avakirin. Bi xwe jî em dîsa soza vê yekê didin û em şehîdê xwe 104 şehîdê xwe ji bîr nakin û ji bo me hemû serkeftin.